Dema xweş bi bînerên hêja îro yekê kanon 2020 ji rojan roja sêşemê ye bûyer û geşedanên herî serekên li seranserê cîhanê rû dane em ê hewl bidin ji we re di 20 deqa nûçeyên cîhanê de pêşkêş bikin. Piştî Serokwezîrê Etopya Abiy Ahmed mizgîniya serkeftinê da Eniya Rizgariya Gel a Tigrayê ev yek red kir û ragihand şer li hemû eniyan didome. Serokê Herêma Tigrayê Debretsiyon Gebremichael di axaftinake xwe ya bi ajansa Associated Press re peyama serkeftinê ya Serokwezîrê Etopya Abiy Ahmed red kir. Debretsiyon Gebremichael ragihand ku hêzên Etopya li nêzî paytext Mekkeleyê ye û got, Em bi bawer in em ê bi ser bikevin. Gebremichael anî ziman ku Ahmed li dijî Tigrayê kampanya qirkirinê pêk tîne û bang lê kir ku hêzên xwe ji herêmê vekişîne. Serokê Herêma Tigrayê daxuya kirina hêzên rizgariya Tigrayê ku bi mûşekan êrişî Erîtra û Amhara kirine û da di destê wan de jî jimareke zêde ya mûşekan hene. Etopya roja îniyê ragihandibû ku hêzên wan paytexta Tigrayê kontrol kirine. Hêzên Tigrayê jî dan zanîn ku 29 mijdarê hêzên wan bajarê Aksum ji destê hêzên Etopya derxistine û balefirek jî xistine. Tirkiye her çiqasî dixwaze xwe li ber dilê Yekîtiya Ewropayê bide şîrînkirin lê ji ber polîtîkayên xwe yên dijminahiyê zehmetiyê dibîne berdevkê Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Peter Stano diyar kir ku ew ê li gorî hewldaneke tenê ya Tirkiyeyê nekevin tevgerê. Peter Stano di daxuyaniya çapemeniya rojane de li ser vekişîna keştiya Oruç Reis ya Tirkiyeyê ji Deryaya Spî axivî. Stano diyar kir ku vegerandina keştiyê bi tena serê xwe têrê nake û wiha got, Lîderên Yekîtiya Ewropayê wê di meha Kanûnê de bicivin. Di civînê de wê li ser kiryarên Tirkiyeyê û danûstandinên çareseriyê nîqaş bê kirin. Wê di encamên nîqaşan de biryar werin girtin. Berdevkê Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Peter Stano anî ziman ku wê Yekîtiya Ewropa li gorî tevgereke tenê ya Tirkiyeyê biryarê negire û da zanîn ku ji wexta ku ji bo Tirkiyeyê hatî diyarkirin û heta niha wê hemû tevgerên wê di ber çavan re were derbaskirin. Wezareta Enerjiyê ya Tirkiyeyê bi peyamekê ragihand ku xebatên keştiya wan ya Oruç Reis ya Tabaxê dest pê kirî dest bi kar kirîbû bi dawî bûye û niha careke din vegeriyaye bendera Antalyayê. Artêşa Azerbaycanê piştî 28 salan derbasî herêma Laçîn ya Qerebaxê bû. Di daxuyaniya ji aliyê Wezareta Parastinê ya Azerbaycanê ve hatiye dayîn de wiha hate gotin, Di çarçoveya peymana bi Ermenistan û Rûsyayê re hêzên wan derbasî Laçînê bûne. Serokkomarê Azerbaycanê Îbrahîm Aliyev têkildarî pêşniyara Fransa ya Qerebax bibe herêmeke serbixwe bertek nîşan da û got, Ger Fransa ewqas dixwaze dikare malsiniya bide Ermenan na ku bo keseke destwerdanê li xaka me bike. Piştî şerê 27 ê Îranê yê navbera Ermenistan û Azerbaycanê li herêma Qerebaxê dest pê kirî û 44 rojan dewam kirî de hêzên Azerî pênc bajar, çar navçe û 286 gund kontrol kiribûn. Her wiha bi peymaneke bajarê Axdam, Laçîn û Kelbecerê jî bê şer ji destê Ermeniyan derxistibûn. Hêzên Ermenî 20 ê ji Axdam û 25 ê Mijdarê jî ji Kelbecer derketin. Hemwextê van geşedanan li paytexta Ermenistan Êrîvanê careke din xwepêşandêr ji bo îstifakirina Serokwezîr Nîkol Paşînyan li qadan bûn. Vê carê di navbera xwepêşandêr û polîsan de pevçûnên dijwar derketin. Belê em ji herêmeke şer derbazî herêmeke din ya şer bibin ku yek ji van e Lîbya ye ji sala 2011 û heta niha şereke zêde li Lîbyayê tê meşandin. Lîbya yek ji herêmên herî stratejîk yên li parzemîna Afrîkaya ku dikeve li bakurê Afrîkayê lê tevî vê yekê Lîbya bi taybetî di aliyê petrolê de jî xwedî dewlemendiyeke zêde û aboriya welat jî bi vê yekê geş dibe lê piştî hilweşandina desthilatdariya bi taybetî ya Muammer Qeddafî êdî li welat gelek alozî derketin û ji 2011 an heta roja îro jî dewam dike. Desthilatdariya rêveberiya Muammer Qeddafî bi qasî 42 salan dewam kiribû li aliyeke din piştî şerê ji 2011 an dest pê kirî û heta 2015 an jî êdî nakokî Her ku çû zêde bû. Di vê çarçoveyê de ji 2011 an pêvajoyeke êdî siyasî hewl da ku di meha cotmehê de were destpêkirin û heta roja îro jî ev pêvajo dewam dike. Ji bo çareseriya herî guncaw li Lîbyayê sê xalên sereke hatibûn destnîşankirin ku yek ji wan rêveberiya welat ji bo sê rewşan hatibû dabeşkirin ango ji bo sê hêzan hatibû dabeşkirin. Yek ji wan hêzan jî Konseya Bilind a Welat e. Konseya Bilind ku xwedî bandoreke sereke ya di aliyê bi rêvebirina welat de ye. Yek ji rêveberiya din hikûmeta Wîfaqê bi dest xistiye û herî dawiyê jî Meclisa Nûneran e. Ev hemû ji xwedî desthilatdariyeke siyasî û bi şêwazeke rêvebirina li welat de ye. Di vê çarçoveyê de hikûmeta Wîfaqê ya ku hatiye ragihandin ji di sala 2015 an de ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve jî bi awayeke fermî hatiye naskirin. Li aliyeke din ger ku em dewam bikin aliyên şer yên ku li Lîbyayê piştî têkçûyîna rêveberiya Muammer El Qezafî ya ji sala 2011 an ve li herêmê li welat hîna şer bi dawî nebûye û şerê heyî jî heta roja îro bêyî navber dewam kiriye. Aliyên şer du şêwazê xwe yê sereke hene ku Terablus xwedî 11 komên çekdar in ku piştevaniya hikûmeta Wîfaq ya Îxwana Muslimîn ya ku bi serkêşiya Fayîz El Serac dihate kirin Piştevaniyên wê jî Tirkiye, Qeter û her wiha Terablos bi awayeke giştî jî ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve dihate naskirin. Li aliyeke din hêzeke din ya ku şer heye ew jî ya ku Xelîfe Hefter serkêşiya wê dike û paytexta xwe jî li Tobrukê ye. Hêzên li Tobrukê jî ji aliyê Xelîfe Hefter ve têne rêvebirin û ji aliyê gelek welatan weke Misir, li Urdun, weke Fransa û her wiha weke Îmarat ve piştevaniyeke xwe zêde ji van hêzên Xelîfe Hefter re hene. Li aliyeke din ger ku em dewlemendiya sereke ya ku Lîbya yek ji xalên stratejiyên sereke û bala tevayiya cîhanê û bi taybet hêzên emperyalîst dikişande li ser xwe jî aboriya Lîbyayê bû. Lîbya yek ji welatên herî dewlemend yên li Afrîqayê bû ku xwedî dewlemendiyeke zêde di aliyê Petrolê de bû. Ger ku em dewlemendiya li Lîbyayê jî li ber çavan re derbas bikin, li Terablusê ango li tevahiya Lîbyayê sê bankên sereke hene û xwedî cihên petrolê yên dewlemend in. Bankên ku li hene ku yek ji van e bankeke sereke ya giştî ya Lîbyayê li Terablusê ye ku ev jî niha di bin kontrola hêzên hikûmeta Wîfaq ya Îxwana Muslimîn de ne û du bankên din yên ku hene jî ev bank hene li herêmên ku di bin kontrola hêzên Xelîfe Heftar de ne. Li aliyeke din me got petrola ku bi taybet ya Lîbyayê xwedî dewlemendiyeke zêde ye û dahatûyeke xwe ya pir zêde ya ji vê petrolê ji bo aboriya Lîbyayê bi awayeke giştî dihat û ji ber vê yekê hêzên emperyalîst her tim ji ber dewlemendiya aboriya Lîbyayê dixwestin li herêmê destwerdanekê pêk bînin û ji xwe bi êrişên ango bi tevlîheviya ku li Lîbyayê di heftê Sibata 2011 an re dest pê kir, êdî hêzên navnetewî ji careke din destwerdan li ser xaka Lîbyayê kiribû. Ger ku em werin dabeşkirina di dema aboriya Lîbyayê de ango dahatûya Lîbyayê ya ku ji petrolê dihat çiqas bû û di roja me ya îro de çiqas e jî rêjeyeke pir zêde ya mezin ya ku ji hevdu nagire derdikeve li pêşiya me. Lihevkirineke aboriya di navbera aliyên Lîbyayê bi xwe de hene ji xwe rêjeya vê yekê beriya niha jî me ragihand ku hem bank û hem jî cihê petrolê bûn lê di navbera sala 2011 heta 2015 an de dahatuya aboriya Lîbyayê bi awayeke pir zêde derketiye pêş ger ku em vê yekê jî bi daneyan qiya bênin ser ziman bi giştî li Lîbyayê ji sala 2011 ango di dema rêveberiya hikûmeta Muammer El Qeddafî de bi qasî 280 milyar dahatuya Lîbyayê hebû lê di roja îro de dahatuya Lîbyayê daketiye heta ku tê gotin ji 60 milyarî kêmtir bûye. Li aliyeke din ger ku em werên li ser vê yekê ne tenê ev dahatuya ku dewlemendiya Lîbyayê ji hev ketiye vê yekê bi xwe re jî feqîriyeke pir zêde li welat daye çêkirin. Li gorî dane û stratejî û lêpirsînên herî dawiya hate kirin Li Lîbyayê ji ber aboriya ku ji hev ketiye, hejarî ji xwe daye der welateke weke Lîbya ku di xwedî dewlemendiyeke pir zêde bûn, li gorî daneyên herî dawî bi qasî du milyon û 400 hezar kes pêwîstiya wan bi alîkariyê heye. Ev rewşa li Lîbyayê bû bi taybet piştî ku têkçûyîna rêveberiya Muammer Qeddafî ya bi qasî 42 salan. Lê di van demên dawiyê de jî ji bo çareseriya aloziya li Lîbyayê danûstandin têne kirin û di van danûstandinan de hewl tê dayîn êdî di aliyê siyasî û di aliyê leşkerî de jî xebateke pir zêde were kirin bi hevkariya ku li ser erêkirina desthilatdariyê ya bi hev re aliyên şeriyên Lîbyayê bi diyalogên xwe li Tanceya Mexrîbê pêk tînin. Duşemê du civînên li Mexrîbê hatin lidarxistin û tê de hin xalên siyasî hatin zelalkirin. Di gera çaremîn a van civatan de danûstandinan li ser yekbûyîna rêveberiya siyasî hate kirin lê heya niha nûnerên her du aliyan negihiştine pîvajoyeke diyarkirina navê kesên dê cihê xwe di serokatiyê de bigirin. Danûstandinên diyar kirin ku di rojên bê de guftûgo li ser mekanîzmaya hilbijartinê jî dê were kirin. Parlamenterên Lîbî dibêjin ku danûstandinên li Tenceyê a niha mijara yekkirina kesayetên siyasî yên Lîbyayê ne, nîqaşê li ser vê yekê dikin, paşê wê li ser mekanîzmaya hilbijartinê jî li hev bikin. Dewletên Yekbûyên Amerîka bersiva Yunanistanê ya baldariya wan a ji bo balefirên F-35 da û got ew ji vê yekê keyfxweş in. Sefîrê Dewletê Yekbûyên Amerîkayê ya Atînayê Jeffrey R. Paitî di peyama xwe ya li ser hesabê xwe yê Twitterê weşandî de wiha got, Yunanistan wê hêza xwe ya parastinê xurt bike û xebatên xwe yên hevkariyê bi hêzên çekdarî yên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê re bidomîne. Pey anî ziman ku li ser daxwaza Atîna ya kirîna balefirên F-35 jî Washingtonê keyfxweşiya xwe aniye ziman. Dewleta Tirk ya endamê NATO'yê ye piştî ji Rûsyeyê sîstema parastinê ya S 400ê kirî di nava wê û Washingtonê de alozî derket. Vê yekê hişt ku Amerîka Tirkiye ji bernameya kirîna balefirên F-35 derxîne. Her wiha di peymana nivîskî ya hate weşandin de hate gotin di nava Dewletên Yekbûyên Amerîka Yunanistanê de têkliyên heyî ji her demê xurtir bûye. Fransa piştî bertekên gavan paşde davêje piştî hevdîtina navbera Serokkomarê Fransa û rêveberên xwepêşandanan de biryar hate girtin ku hikûmet ji madeya 24 emîn a li ser parastinê gavan bi paşde biavêje. Li Fransayê bi qanûna parastinê ya madeya 24 emîn re xwepêşandan li welat dest pê kiribûn. Li gorî madeyê, weşandina dîmenê hêzên ewlekariyê qet tê qedexekirin. Vê yekê li paytexta Parîsê bo sedema rojane xwepêşandan were lidarxistin. Herî dawî Tevgera Meşê ya Komarê û Tevgera Demokrasiyê bi Serokkomarê Fransê Emmanuel Macron re li Qesra Elysee civiyan. Cîgirê Serokê Koma Christopher Kastner jî diyar kir ku pêşnomeya madeya 24emîn a hêzên parastinê û azadiya çapemeniyê digire nava xwe. Kastner anî ziman ku ev made wê careke din ji nû ve were nivîsandin. Her wiha Kastner da zanîn ku ew bi biryar in hêzên parastinê biparêzin. Piştî derketina madeya 24emîn li nava Fransa xwepêşandanan dest pê kiribû. Di demeke ku cîhan dixwaze ji beleya vîrusa koronayê xelas bibe, şirketa Moderna ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ragihand ku di encama lêkolînên wan yên nû de eşkere bûye ku derziya dîtine 100% li dijî vîrusê bi bandor e. Şirketê di daxuyaniya ku weşandî de daxwaz ji Bîroya Derman û Xorekan ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê kir ku zû destûrê bide wan da ku dest bi karanîna derziyê bikin. Pfizer jî di hefteya derbasbûyî de yekem şirket bû ku li dijî vîrusê derzî dîtî û serî li feda daye. Fedê diyar kir ku wê bersiva Pfizerê deh û ya Moderna jî di hevdeyê kalonê de bide. Şirketa Moderna di hefteya derbasbûyî de ragihandibû derziya ku dîtine 94.5% li dijî vîrusê bi bandor e. Şirketê teqez kir ku bikaranîna derziyê ya li ser 196 kesên bi vîrusê ketî û rewşa wan giran bû, di encama bikaranîna sê derziyan de hatiye dîtin ku derzî 100% li dijî vîrusê bi bandor e. Moderneyê da zanîn ku eger Feda zû bersiva wan bide, wê heta dawiya salê bi qasî 20 milyon derziyan amade bikin. Ev jî tê wateye ku 10 milyon Amerîkî werin derzîkirin. Tê payîn ku di navbera sala 2021 an de yek milyar derziyên li dijî vîrusê werin amadekirin. Netewên Yekbûyî ragihand ku ji ber vîrusa korona pêwîstiya kesên hejar ya bi alîkariyê zêde bûye û got, Di roja herî tarî ya demê de pêwîstî bi alîkariyê heye. Netewên Yekbûyî di rapora xwe ya parvekirî de îşaret bi hejariya ku vîrusa korona bi xwe re aniye kir. Di raporê de ji ber vîrusa koronayê ku bi dehan milyon kes pê ketine, banga komkirina 35 milyar dolar di sala 2021 an de kir. Li gorî raporê têkildarîya rewşa awarte ya 2021 an de wê li cîhanê derdora 235 milyon kesî pêwîstiya wan bi alîkariyê hebe. Ev rêje jî ji aliyê dike 40% ya 2020 an zêdetir dibe. Li aliyeke din Rêkxistina Tenduristî ya Cîhanê ragihand ku li Yemen a şer ew wêran û hejar kirî fona 10,000 xebatkarên xwe daye rawestandin. Li Yemen a ku ji 2015 an ve şer ew ji hev xistiye 80% pêwîstî bi alîkariyê heye. Herî kêm 12 milyon zarok bi giştî 24 milyon kes pêwîstiya wan bi alîkariyê heye. Bilî vîrusa koronaya bûye bela serê cîhanê berdêlên giran daye lê xeteriyê ji viya hîn mezintir jî hene. Li welatekê mîna Japonya rêja mehekê ya xwekuştinê ji ya kesên ji ber vîrusa koronayê mirine ya salekê derbas kiriye. Rêveberiya Japonya got tenê di cotmehê de 2157 kesan xwe kuştiye. Ev rêje bîlançoya salekê ya kesên ji ber vîrusa koronayê mirî derbas kir. Li Japonya metirsiya rêjeya xwekuştinê rêveberiya welat xistiye nava fikarê. Tenê xwekuştinên di nava meha cotmehê ya li welat de rêjeya mirina salekê ya ji ber vîrusa korona derbas kiriye. Rêveberiya Emniyeta Japonya bi daxuyaniyekê rêjeya xwekuştinê eşkere kir. Li gorî emniyetê di meha cotmehê de 2153 kesan xwe kuştine. Ev jimar rêjeya mirinê ji ber vîrusa korona ya salekê jî derbas kir. Di daxuyaniya herî dawî ya roja Înê ku Wezareta Tenduristî ya Japonya dayî de, hate gotin heta niha ji ber vîrusê 2087 kes mirine. Ev dane piştî gulana 2015 daneyên herî zêde yê xwekuştinê ne. Japonya yek ji welatên pêşketî ye ku daneyên xwekuştinê di nava demeke kin de parve dike. Mînak daneyên xwekuştinê li Dewletên Yekbûyî Amerîka herî dawî sala 2018 hatibû parvekirin. Hikûmeta Japonya ragihand ku tevî wan biryarên derneketina derve ji ber vîrusê zêde ragihandin lê dîsa daneyên xwekuştinê pir zêde bûye. Şarezayên derûnî jî dibêjin ku ger li welatekî weke Japonya daneyên ji ber vîrusê, daneyên xwekuştinê zêde bûye, wê demê li seranserî cîhanê ev jimar wê metirsîdar be. Tenê di nava sala 2019 de 20,000 bûyerên xwekuştinê li welat pêk hatin. Her çiqasî rêjeya kesên xwedikujin ya xortan ji ya jinan zêdetir be, lê di hejmara jinan de xwekuştin zêde bûye. Li gorî daneyên cotmehê rêjeya xwekuştina xortan 22% û ya jinan jî 83% zêde bûye. Li gorî Rêxistina Tenduristiya Cîhanî, daneyên xwekuştinê yên li Japonya demên derbasbûyî jî ji gelek welatan zêdetir bû. Li welat daneyên xwekuştinê ji sala 1978 ve tê girtin. Belê bînerên hêja bûyer û geşedanên li seranserî cîhanê me hewl da ku yên herî balkêş di 20 deqe cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Em dibêjin heta roja pêşemê bibînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.